Hevkara min Vivian Fetah nûçeghana me bi awayekî rasterast ji Şamê li gel min e. Vivian ev dema te baş be. Li ser her du şandan zanyariyên dawî çi ne? Bi taybetî hinek gotegot hene ku dibe îro şandeke Rêveberiya Xweser seredana Şamê bike. Heta çiqasî ev yek rast e? Nalîn, dema te baş be ji xwe behsa wê yekê tê kirin. Bet gerek û heta sibe him şandeke Rêveberiya Xweser bê Şamê ji bo ku danûstandinan berdewam bike bi hikûmetê re, him jî şandeke ENKS'ê bi cuda bi serdan serdana Şama paytext bike. Lê Nalîn ez dixwazim behsa wê yekê bikim ku Esad Şîbanî Wezîrê Derve yê Sûriyê ragihand ku di meha derbasbûyî de tenê di meha deha de pênc caran ew Rêveberiya Xweser rûniştine. Di hinek ji wan civînan de jî ji xwe Amerîkayê beşdar bû, hazir bû. Wate danûstandin wekû ku ew dibêjin û her du aliyan jî ew yek piştrast kiriye, danûstandin di navbera her du aliyan de berdewam e. Biryar bû hefteya derbasbûyî bi rastî şandeke Rêveberiya Xweser serdana Şamê bike, bi taybet ji bo mijara avakirina heft komîteyên cuda cuda û destpêbûna kar li ser rûyê erdê û cibicîkirina rêkeftinan di navbera her du aliyan de li ser qonaxên cuda yanî çi rêkeftineke serbazî be di warê HSD û tevlîbûna wê di nava artêşa Sûriyê, çi rêkeftineke siyasî be, çi rêkeftineke xizmetguzarî be di mijarên av û kehrebê de, çi rêkeftineke mirov dikare bêje di warê perwerdê û medresa û dibistanan de be, li ser van hemû van mijaran heta bi deriyên Di navbera her du aliyan de me'ber yanî ku gelek caran tê girtin di hate girtin di dema derbasbûyî de her çende niha vekiriye lê pirsgirêk çêdibin li ser wê me'berê li ser wan deriyan. Îca ev komîte hîna ne hatine Şamê ne jî danûstandin di van mijarên cuda de hatiye kirin di navbera her du aliyan de. Biryar bû hefteya derbasbûyî serdana Şamê kiribana Rêveberiya Xweser lê ji ber sedemên nediyar ew serdan hatiye paşdexistin. Pirsa di dua Narîn Kotekir derbarê şanda hevbeşa Kurdî-Kurdî ku di Nîsana îsal de hatibû pêkanîn di di çarçoveya Konferansa Kurdî-Kurdî de, ew berî niha jî Encumena Niştimaniya Kurd ENKS'ê bi berdewamî mirov dikare bêje ji destpêka krîza Sûriyê heta yanî heta roja dawî heta niha ENKS'ê dibêje Ew naxwaze mijarê serbazî gotûbêj bike, tenê yanî ew dixwaze di mijarên destûrî de beşdar be ji bo bidestxistina mafê kurdî wekû gel. Yanî nêrîna enekesê mirov dikare bêje zêdetir siyasî ye nek serbazî. Ji xwe berê jî warê xizmetguzarî di destê saziyên Rêveberiya Xweser de ye li Bakur Rojhilatî Sûriyê. Îca ew şanda siyasî ya ku mafê kurdan di destûrê de behsa wê bike, Behsa doza kurdî bike wekû netew mafê kurdan, kursiyê kurdan di parleman de heta niha ne jî danûstandin giheştine wê astê, ne jî ew şand hatiye Şamê û ne jî xuyaye bê wê kengî bê. Vivian, Baş e. Lê derbarê şanda ENKS'ê çi? Te got ku biryare şandeke ENKS'ê jî seredana Şamê bike. Ew şand bi vexwendinekê seredan dike yan ji xwe ve tê Şamê li gel kê dicive, ejendeya wê seredanê çawa ye? Belê. Şandeke ENKS'ê biryara bi cuda yanî ne di çarçoveya şanda hevbeş de di rojên bê de yanî gerek sibe be serdana Şamê bike, dibe ku ne ne li ser asteke fermî ye ew ew serdana ya, dibe ku bi awayeke fermî jî bi hikûmetê re rûnenê, lê mirov dikare bêje yanî ji bo naskirina rewşê ye wekû ku bi erebî dibêjin istikşafî be, şandeke biçûk ya ENKS'ê biryar e serdana Şamê bike, serdana ofîsên xwe yê ku li Şamê vekirîne serdana wan bike. Baş e. Ez gelekî spasiya te dikim Vivian ji Şamê tu li gel min bûyî te zanyarî dane me bo her pêşhatekê bêguman cardin em têne cem te û seredana van şandan li gel te dişopînin.